Îdrîs Omer pisporê grûpên tundrew li stûdyo mîvanê min e. Kek Îdrîs tu bi xêr hatî. Gelek spas. Rêveberiya Xweser efûyek derxist. Li gora wê efûyê jî hejmareke mezin ji girtiyên Kampa Hol ku girtiyên DAIŞ'ê ne hatine derxistin û ji bo cihên wan hatine şandin. Destpêkê dixwazim bizanibim tu vê efûya ji bo wan çawa dinirxînî? Gelek spas ji bo vê mivandariyê. Bi rastî nêrîna min de gerek efû ji bo girtiyên Kurd yê li cem Rêveberiya Xweser bihatiya dirêxistin. Ji ber ew girtiyên Kurd çek li hemberê rêveberiyê nehildane û ti ceraim û tiştên xirab nekirine. Girtiyên gotina azad in, girtiyên bîr û hizr û baweriyê xwe ne. Cihê wa ne di zîndana de ye, cihê wa di nêv malbatê wa û nêv gelê wa de û di qada xebatê de bê. Karê xwe azadî bikin li gel ku cuda bifikirin ji rêveberiyê. Ji ber wê yekê ez bînim gerek efû ji bo wî we hatibiya derxistin nemaze di roja îro de em seh dikin dîsa rêveberî behsa danûstandinên kurdî kurdî dike. Wek Husn niyê gerek ev efû ji bo wî wa biya. Efo ji bo yî çekdarê DAIŞ ez dibînim tişkî xirab e. Aha, xirab e. Ji ber çekdarên DAIŞ, DAIŞ bi xwe yanî navê DAIŞ metirsiyê tîne holê. Her kes dizanê DAIŞ dema derketî çi hovîtîk dan meşandin. Di heqê xelkê de dera DAIŞ digihayê metirsî li wê dê çêdibî. Xelk direvî. Xelkê ji dev gund û bajarê xwe diberdan. Serê xelkê jê kirin, xelk têxistin di qefesa de agir diberdan xelkê. Ev hovîtiya henê yanî di dîrokê de belkî miho xwendiye ino serê xelkê mexsela hatiye jêkirin lê bi çav me didît televîzyona de çawe xelk dişewitandin. Xelkik Bi hezara însanên kurd bi destê wa hatîn xwîna wa hatî rijandin. Tu welê werî efokî ji wa re derê xî tu wa serbest berdî ez dibînim ev ne tiştkî di cihê xwe de ye û xerab e. Baş e. Kek Îdrîs, te pirtûkek jî li ser terorê nivîsandiye, tu ji nêzîk ve agadarî vê mijarê. Ew kesên ku ji zindanê yan jî ji kampa Hol hatine derxistin, xetera wan heye bi rastî? Xetera we heye û yek ji wa nemûna ew kesên derketîn yekî ji wa destê xwe hildabî û yanî remza DAIŞ dida xuyakirin. Ev çi didê xuyakirin? Ev delîl e ev xelkên hene hîn li ser bîr û bawerî boçinê xwe ne. Yanî mesela DAIŞ ne tenê DAIŞ çekdarî şikest. DAIŞ fikr e, hizr e, îdeolojî ye, raman e. Ev Bi rehetîkî yanî însan nikare jê xilas bibe. Ev demê dirêj re divên, perwerde divê, xebatek dûvdirêj bi rengek zanistî heta tu karibî tu va kesên tundrew, kesên terorîst tu karibî wa dûrî va fikrê henê bikî. Ê baş e ev di zindanê de Ev çend sal in di zindanê de ne yan jî di kampê de ne lê kamp dî weke zindanekê ye. Tu dibêjî îslah nebûne? Zindan em niha nizanin çend zindanê de dibe. Niha meselen zindan ev xwe zindanî me. Yanî ketime zindanê de çar sala ez zindanek siyasî de bîm. Zindana me de pirtûk hebîn. Xelkek yanî nuxba Nuxba Sûrî ya opozisyona rejîmê bî. Hinek azadî hebî, me dixwend, me bi hev re daw distand. Zindan bi xwe medrese ye. Zindan yekî fêr dike. Bes ev zindanên DAIŞ tê de. Yanî me gelek cara seh kiriye, muhawele revê ji zindanê hatiye kirin. Û yek tiştê DAIŞ. DAIŞ Di xîlalê xwendina me ji DAIŞ re û tecriba wê min şopandî tim hicûmî zîndana kiriye. Xelkê xwe ji zîndana derêxistine û ew xelkê dîse vegerandine û wek serkirde dane pêş û dîse karê xwe berdewam kirine. Zîndanên niha em ê bêjin yê Rêveberiya Xweser em nizanin yanî çi tê de tê kirin. Eceb perwerde heye, wa didin meselen zanîn ino fikrê wa fikrek tundrew e, fikrek xirab e yan feqet di oda de ne û ew bi xwe bi xwe bi hev re ne û dîse fikrê xwe tînin holê. Mesela. Yanî îdeolojî, fikir, hizir, yanî kî dibe DAIŞ, kî dibe terorîst? Ev jî pirsek muhim e gerek mo bike. Ew xelkên bêhêvî, xelkên di civatê de bêhêvî dibin, xelkên tişt ser wan hene ceraim û mehakim û xelkên dizî kirine û pîzatî kirine, ev xelkê henê îhbat ware çêdibe, bêhêvî dibin. Hingî çi çêdibe? Ew Yê serkirdê şoreşger el esas yanî yê hij eskeriyê dike û karê yanî karê çekdarî ew wextê dikin hev ew li weterî wî hesas dide. Tişta ew dixwaze yanî jê re dibêje hingî ev her du digin hev. Yanî digin hev çi çê dibe? Tundrewî teror derdikeve. Teror ji tundrewiyê derdikeve. Ev ê henê jê re xweş dike. Dibêje mesela em ê welat biguharin û em ê mesela dewleta İslamî ava bikin û em ê. Ji ber ku îhbat pê re çêbûye. Erê û tu jî tê bibî mesela serkirde û tê bibî û welê çêbî. Yanî me dît mesela her yekî bêhêvî xelk ji Ewropa hatin tevlî DAIŞ bîn, ji dewletên Erebî, ji dinyayê. Yanî DAIŞ rêxistinek enternasyonal abir lilqarat lilcografiyat zanî ji hudûdan e. Xelkê hatîn jî hemiyê tundrew bîn. Her yekî ji beyekî hatibî. Her yekî dihat dixwest tiştên yanî wa bêhêviyê xwe yê nekarî di welatê xwe de yanî bi cî bînê li vê derê. Bibe serkirde xelkê bikuje, xelkê talan bike, awamira bide xelkê. Ji ber wê yekê berdana va xelkê henê me tirsêk mezin e li ser civakê. Û ev yanî bi rehetîkî ev perwerde nabin. Baş e. Ew kesên ku hatine derxistin ji kampa Hol hatine derxistin. Îhtîmal heye careke din tevlî wan şaneyên grûpên veşartî yên DAIŞ'ê bibin? Îhtîmal mezin e. Îhtîmal mezin e û DAIŞ bela xwe ji wan venake. Û ew jî wê weke întîqamê jî û him yanî di fetra meselen DAIŞ de gelek ji wa bîn serkirde milyona dolar çêkirin bi deha pîrekê wa çêbîn zanî yanî wê bixwazin wa em cadê xwe vegerînin. Belkî li bibin jî rûynin malê xwe bijin ka em ê ji xwe re jiyanek nû dest pê bikin lê bêhtiriya wa ji ber mesele fikr e. Yanî sofîtî ye, mirîtî ye. Ne, zû zû nikarin cihê Zû zû nikarin devjê Baş e lê serokên eşîretên Ereb bi taybetî yên Dêrezorê ji xwe ev piraniya wan ji Dêrezorê çûbûn. Garantî dane rêveberiya xwe ser ku yanî ev ê careke din nekevin nava wî Garantî çi ye? Garantî ew gotina wa ye. Garantî çi garantî dane? Serokê hêzên eşîra û der û serokên eşîra ne çûne gotina xelas cem me. Cem me çawa cem te? Hêza te heye? Perwerdê te hene, tu dikarî wa biparêzî, tu dikarî mutabaa wa bikî, ev gotin ke. Yanî nikarin. Nikarin. Siba mesela seda 1511 12 insan hatin berdan. Ma hêzên eşaira quwatê wa hene, bi sed hezara heta karibin dezgehê wa yê mesela istixbarata hene yan nizam çi hene dikarin mutabaa wa bikin, wa bixin bin kontrolê de yan jî firasêkar ji wa re bibînin û jiyana wa xweş bikin yan ratiba ji wa re. Ev gotinke, ev sefqeke yanî. Sefqeke ji xwe re zanî lê dane û ne tiştek dî. Kak Îdrîs, baş e. Niha ev bi hezaran, me niha behs kir bêhtirî 42 hezar girtiyên DAIŞ'ê, malbatên wan, jinên wan, zarokên wan li cem rêveberiyê girtîne. Baş e eger rêveberî van bernede, welatî xwedî li wan dernakeve. Yanî barekî giran e li ser wê li ser milê rêveberiyê. Mehkemeyê jî tune ne. Bar giran e rast e. Çi bibe yanî? Çarenivîs, Bes vê dê pirsa te pirskî tînê meydanê. Niha 2000 ecnebî hene li vê dê, Ewropî hene. Pirs çima Ewropî va hemwelatiyê xwe venagerînin? Ji ber çi? Ji ber me tirsêk mezin ji wa heye. Ya di duê Almanya berî du roja navendik ya îslamî li ser Tehranê girt. Ji ber çi? Ji ber ev rêxistinê hene, ev komelên hene, ev dezgehên hene fikrê tundrewî belav dikin û ev metirsiyê li ser civaka çêdike. Her yekî tundrew bê weke qumbelekî ye di ey kêlîk de gereke biteqê. Yanî dikarê biteqê û bi xwe re bi hezarê insana û demarê çêbike. Ji ber wê yekê xelk dixwaze ji tundrewa xilas bibe. Niha rêveberiya xweser bar ke li ser wê rast e. Yanî gereke gelek Alav hene rêberî karê va welatê hinê bêxê bin dextê de. Mesela ji dêla hero bi hezara derdikevin bijî nizanim çi yan jê azadiya nizanim kî bila wa derêxin pêşiya Umam Mutehîda de, pêşiya konsulliya û sefarat û derên Ewropiya de bêjin girtiyê xwe yê DAIŞ. Ji cem me bibin. Barê me giran e em nikarin. Ew jî fikreke fikreke baş e bi rastî. Bes mesela tu awalê serbest berdî ji ber daxt kî li ser te çêdikî ev dîsa wê metirsiyê li ser te çêkin. Dîsa tu dikevî bin metirsiyê de. Ji ber wê yekê gerek e dadgeh hebe wa hukm bike her yekî hukmê xwe bixwe bi salê dirêj. Heta bi aqil bibin. Yanî 15 20 sal seh sal Ji ber eva karê xirab kirine. Her yekî gereke darîba karê xwe bidê. Ewropa jî heta biryarê dadgeh biryarê bide, tu zanî sal jê re lazim in. Bi milyonan pere jê re Pere lazim in, dezgeh lazim in, perwerde lazim e, entegre bibin. Ewropî meselen malbatkî bibin, wan naêxin nêv civakê de. Wê wa bêxin di kampkî de, wê dixtorê nefsî ji wan re bînin, wê pedagoga bînin, wê. Xwe naxin bin wî barê. Na, na ji ber bi rastî Teror û tundrewî yan teterruf û irhab metirsiya wê ji her tiştî bêtir e. Divê hemî civak xwe jê biparêzin û ev jî ne ji xwe de tê. Ev jî netîca hinek zirûfên civakî, aborî, ragihandinê, siyasî yanî tê. Divê civakên va welata yanî ev welatê henê, ev hikûmatê henê Bifikirin çawa jiyana xelkê xweş bikin, xelkê dûrî muxederata û betaliyê û tiştên yanî fikrê tundrew yê dînî jî carna dewra xwe dileyîzê û meselen xîtab, xîtaba îlamî muhim e meselen tu civaka xwe tewcîh bikî xîtabek nerm mu'tedil tu berî bidî tiştê baş, tu berî bidî kar, xwendinê ev tiştênê hemî bi hev re dihêlin. Ev zahîra henê, ev diyarda henê hinkî kêm bibê. Belê. Gelek spas mala te ava. Idrîs Omer pisporê grûpên terorîst û tundrew li stûdyo mîvanê me bû. Zor spas. Bijî.